Ronahiya dil û çav, Diyariya dê û bav, Pêsîrê wî roj û tav, Spehîtiya axwav, ala Kurda ser bi ser, sor û gewra kesk û zer, Qehremanê ceng û şer, Qiblegahê mê û ner, Cayegahê can û ser, Afitaba dar û ber, ala Kurda ser bi ser, sor û gewra kesk û zer, Hêviya xorta û mêr, mihraba mizgeft û dêr, şahê evd û şahê şêr, bi reng û bêhna zîv û zêr, ala Kurda ser bi ser, sor û gewra kesk û zer. Kamiran Elî Bedirxan, ala Kurdan, di kovara hawarda hejmaran heşta 12 îlonê 1932 da hatiye wişandin.